Temaşevan hêja niha mafnas Abdullah Îmam siyaset mafnasê Rojavayê Kurdistanê tevlî bultena me bê mamosta tu bi xêr hatî. Destpêkê ve ez dixwazim wekû kurê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê siyasî ve tu ji me re nerîna xwe bida xuyanî. Xwepêşandanên Rojavayê Kurdistanê têne encamdan ji aliyê faşîstên navê ciwanên şoreşger ve çi xizmeta gelê Kurd dikin yan jî çi berjewendiyên Kurdan de tê de hene, hevdemî ku gefên êrîşeke din li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Belê roj baş û spas ji bo vexwendinê. Serçava mamosta. Ew xwepêşandanên ku li Rojavayê Kurdistanê, li Kurdistana Sûriyê çêdibin li nêzîkî sinûrê Tirkiyê û dirûşmên Pkk hildidin û wêneyên Ocalan hildidin û daxwaza serbestberdana Ocalan yan xweşkirina zindana Ocalan dikin, helbet di baweriya me de û taybetî di vê qonaxê de tenê xizmeta Tirkiyê dikin, xizmeta cîhazê MÎTê Tirkan dikin û xizmeta Tirkiyê dikin ji ber ku anha hûn jî dibînin yanî ji berê de jî planek Tirkiyê heye ji bo ku sinorên xwe fereh bike û emcanê dewleta Osmanî vegerîne. Tirkî niha jê re zerfek çêbûye, rewşa Sûriyê ji deh salan û vir de zerfekî baş e ji bo ku Tirkî. Belê temaşevan hêja diyar e telefon bi mamosta Abdullah Îmam re hatiya birîn. Ez bi hêvî me. Deng tê min ba. Belê pêwendî hat. Mamosta ez ê pirsa xwe careke dî dubare bikim. Wekû kurê Rojavayê Kurdistanê, wekû siyasetmedar, wekû mafnas Xwepêşandanên ku Rojavayê Kurdistanên hatêne encamdan ji aliyê PKK ve bi giştî çeteyên pkk ve li aliyê faşîstên bi navê Ciwanên Şoreşger ve bi taybet dema dawiyê de hevdemî ku Encûmena Ewlehiya Tirkiyê kombûne kiribû ji bo biryara erêkirina êrîşeke din ser Rojavayê Kurdistanê pkk xelk li Kobanê li Deverine din ê Rojavayê Kurdistanê kom kirine, neçar kirine, hevalên xwe kom kirine, careke din heman buhane didine Tirkiyê û tekez dikin. Dibêjine wan ku em pkk ne, wêneyên Abdullah Ocalan hildidin, sloganên pkk wekû Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Ev xwepêşandan çiqasî zirarên digihîne me? Dengê min tê we? Belê kerem ke mamosta. Cardî roj baş û spas ji bo vexwendinê. Ew xwepêşandanên ku çê dibin li li Rojavayê Kurdistanê, li Kurdistana Sûriyê û dirûşmên pkk hildidin û wêneyên Ocalan û daxwaza serbestberdana Ocalan dikin û daxwaza xweşkirina zindana Ocalan dikin, bi taybetî di vê qonaxê de di baweriya min de ti carî tu berjewendiyên Kurdan tê de tune ye. Tenê berjewendiya dewleta Tirkiyê tê de heye, berjewendiya cîhazê îstixbarata Tirkî tê de heye ji ber ku di vê qonaxê de Tirkiye yanî hêceta tenê ku hil dide ji bo ku sînorê xwe fereh bike ew hebûna pkk li nêzîkî sînorê Tirkiyê ye, di hundirê Kurdistana Sûriyê de ye. Wekû hûn dizanin berî du salan jî di salê 2019 de yanî ku sê sal teqrîben yanî wek tefahum lihevhatin çêbûn navbêna Tirkiye û Amerîka de li alîkî û Tirkiye û Rûsya de li alîkî din wê wextê dîsa yanî wek vê astengiyek siyasî wek vê çêbû. Tirkiye dixwest ku hêzên Qesedê dûrî sinûr kevin heta 32 kîlometran. Wê wextê jî ev lihevhatin çêbûn û û hindek dever ketin bin destê Tirkiye, Serêkanî û Girê Spî Tirkiye ketê de û dihat xwestin ku yanî deverên din jî Qesedê jê derkeve. Û Qesedê jî got, ragihand ku ku em jê derketine û elesas pkk tê de tune ye. Aniha ev xwepêşandanna îsbat dikin ku wek divê îltîzam, pabendî bi wan tefahumatina çê nebûye. Ji ber vê hiceta Tirkiye xurttir dibe, Tirkiye bikêmanî kane bêje ji Rûsya ji Rûsya re û ji Amerîka re jî ka ew tiştê ku me li ser li hev kirî ka bira pabendî pê çê bibe. Pkk vaye li Kobanê xwepêşandanan dikine ev dibêjin em pkk ne, qsd ne yanî ew hêzên ku me li ser îtîfaq kiribû ku li vê mintîqeyê li vê deverê nemînin mewcûd in hene yanî ev tenê xizmeta hiceta Tirkiye dikin mixabin yanî wek wek rêkxistinek pkk wek rêkxistinek tu dibêjî qey çeteyeke di dest Tirkiye de tê bikaranîn mîtê Tirkan ji xwe re bikar tînine. Ew yanî jêdera biryarê di hundirê PKK'ê de xuya ye gelekî. Bandora mîtê Tirkan li ser heye ku heger tev ne di desta bê ji ez nikarim bêm hem mîtê re ji ber ku carna berjewendiyên Îranê jî bi kar tînin, carna berjewendiyên rejîma Sûrî bi kar tînin, carna berjewendiyên Heşda Şe'bî ya Iraqî bi kar tînin. Yanî yanî rêkxistineke ji îstîxbaratên van her çar dewletên ku Kurdistan binzet kirî ji xwe re bi kar tînin vê rêkxistinê. Bi çi rengî ev seroketiya vê rêkxistinê li hev dike ez nizanim hîca reng. Yanî maqûl e jêderek bilindtir hebe ji van her çar layan ku ku her çaran bi hev re bi hemahengî bi rê ve dibe ew cihê pirsekê ye bes ye bi rastî tiştekî xerîb e çawa rêkxistinek ganê xizmetî dewletên dijminên kurdan bike yanî bi vî rengî û bi rengekî aşkere û tiştê ji wê xerîbtir çawa kurdên me yê heta niha ku xizmete vê rêkxistinê dikin û û endam û layengger in di vê rêkxistinê de çawa bi xapînok û xapandinên vê rêkxistinê û bi dirûşm û propagandaya vê rêkxistinê têne xapandin. Yanî heta niha gelek kes kurdên me hene mixabin hîn qebûl dikin û hîn înan dikin ku ev partiya pkk ji wan re wê welatekî çêbike, wê doza kurdî çareser bike. Heta niha negihîştine wê qenaetê ye ku ev pkk çêbûye û kar dike ji bo ku doza kurdî xerab bike û ti çareserî ji doza kurdî re neyên dikin û her heger destek destkeftiya kurdî hebe jî divê were xerabkirin. Ev e armanca pkk. Ev li pêş çavê me li Kurdistana Iraqê hûn dibînin çi dibe, li Şengalê çi dibe, li cem me li Kurdistana Sûriyê çi dibe. Mişkila me Kurdê Sûriyê ev e. Ez dixwazim tiştekî din bêjim li ser va xwepêşandanana ji bo ku em xelkê xwe zilm nekin. Yanî ev xwepêşandan xelkê ku derdikeve bi zorê têne derxistin. Yanî piraniya wan ne bi qenaetê xwe derdikevin. Gelek ji wana girêdayî ne bi vê desthilatê de bi berjewendiyên xwe ji ber ku karmend in, wezîfakê, meaşekî distînin yanî ji wan tê xwestin bi emir ji kesê ku yanî li ser wan in bi wek karmend ji wan tê xwestin divê hûn derkevin, dernekevin em ê we ji wezîfeyê çekin, em ê meaşê we qut kinin. Gelek kes ji wana ji gundên dûr, ji gund û gundewarên dûr û heta xelkên ereb jî ji dûr ve tînin û wek xwepêşandan derdixin. Û beşek ji wan jî leşger û esayîşên wan in yanî çekdarên PYD'ê bi xwe ne lê cil û bergên sivîl, medenî li xwe dikin û di nav xelkê de derdikevin. Yanî wek mesîrat in yanî têne tê çêkirin ne xelk bi qenaeta xwe û bi rizamendiya xwe derdikeve van durişman re dike. Belê. Mamosta ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Yanî beriya ku Serê Kaniyê, Girê Spî, beriya Efrîn were radestkirin ji Tirkiye û grûpên çekdar re, di heman demê de beriya van êrîşan jî dîsan pkk alîgirên xwe xelk neçar dikir, dîsa taniye ser sînoran, dîsa heman slogan, heman wêne dihildan. Niha jî yanî di vê dema metirsîdar de ku dubare behsa êrîşeke din dike, dîsan van xwepêşandanan li dar dixin. Yanî me pirsa min jî ev e yanî her kes wekû te bi hûrgilî niha te behsa rêkeftina Rûsî, Tirkî, Amerîkî kir û Qesedê bi xwe li ser îmze kiriye dema ku Serêkaniyê radest kir. Yanî di wê rêkeftinê de hatiye îmzekirin, Qesedê erê kiriye wê seh kîlometrî ji sînorê Rojavayê Kurdistanê û Bakur re bi Tirkiyê re wê seh kîlometrî vegerê. Îdî niha yanî kenê xwe bi kê dikê? Xapa yanî raya giştî çima wilo dixapînê? Ev xwepêşandan ji bo çi ne nexwe? Ev xwepêşandan tenê ji bo hêceta Tirkiyê were xurtkirin, ji bo Yanî heq Tirkiye bibêje va heq di dest min de heye tiştê ez dibêjim rast e. Yanî ev kar ji bo Tirkiye dibe ye. Tirkiye mîtê Tirkan biryarê didin wek emrekî didine seroketiya pkk dibêjin ji me re vî karî bike. Yanî bi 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 rastî û bi aşkerebûn ev e tiştê ku dibe. Ev kar tenê xizmeta Tirka dike ji ber ku Tirkiye ne ev heger ne ev hiceta be ne yasaya navdewletî û ne jî Têkiliyên navdewletî di vê deverê de rê nadine Tirkiyê. Hûn dizanin yanî gelek caran Tirkiye tehdîd kiriye û xwestiye were sînor yanî hinek hindek deverê din bi dest xwe bixîne û sînorê xwe ferehtir bike. Lê Amerîka şewqa kesk nedaye kê, rê jê re venekiriye, rêdan nedaye Tirkiyê. Û Rûsya jî gelek caran heger tiştekî bidê Tirkiyê divê li hemberî wê tiştekî ji Tirkiyê bistîne yanî muqayedat çêdibin. Tirkiye heger ne hicetên Tirkiye ne xurt bin nikane bazarê li ser van meselan bike. Hîcar ev karê ku dibin, ev xwepêşandanên ku tên çêkirin. Hiceta Tirkiyê di bazara siyasî de xurttir dike, bazara siyasî li ger li gel Amerîka û li gel Rûsya û di vê wextê de hûn zanin di rewşa navdewletî jî hinek pêşhate çêbûne, di rewşa ew şerê Ukrayna û xwestina Finlanda û Swêd ku bibin endam di hilfê NATO de gelek pêşhate çêbûne. Dêlin ku Tirkiye bazarê li ser van pêşhatan bike belkî hindek destkeftiyên nû ji xwe re misoger bike. Ev karê ku dibe xizmeta Tirkiyê dike û wek dibên pelên Tirkiyê di danûstandinê de û di va bazara siyasî de wan pelan xurttir dike. Ev e yanî berjewendiya Tirkiyê tê meşandine mixabin. Ji bo ji bo rêgiriyê li vê buhaneyê mamoste wekû kurê Rojavayê Kurdistanê ya pêwîst ya guncaw çi ye? Anha yanî tiştê ku ji me Kurdan baweriya min de tê xwestin em dikarin li ser wê bisekinin. Niha berjewendiyên navdewletî wê Amerîkî çawa bikin, wê Rûsî çawa bikin ew karê wan e yanî. Bes ême wek Kurd niha tevgera me yî siyasî di halê xwe yî hazir de bi navê ENKS'ê tê naskirin. Ev tevger jê tê xwestin liveke siyasî û dîplomasî di qonaxê de bike. Zêdetirî wê jî zaten yanî ew hêza leşkerî ku wek pêşmergeyên roj yanî divê piştî hazirkirina rewşek siyasî were bikaranîn. Anha liva siyasî û dîplomasî divê li ser qada herêmî û navdewletî were kirin û baş e jî ez dibînim kar nedibine yanî berî du rojan hevdîtinek çêbûbû bi dewleta Frensî re bi xariciya Frensî re û yanî bi rengekî baş danûstandin li ser doza Kurdî li Sûriyê hatibû kirin û baş bû ku ENKS'ê daxwaza tiştekî kiribû wek wek projeyekê pêşkêş kiribû îro ev dever madam Tirkiye dibêje pkk li vê derê heye û û wê dike hicet ji bo were vê mentiqê ka ku heger hûn qebûl dikin ême em wek ENKS'ê em kanin vê deverê birêve bibin ji bo ku ev hicet nemînê bes bera Tirkiyê nê yanî hatina Tirkiyê ne çare ye û û çara leşkerî jî ne çare ye em em qebûl nakin ezmûna Efrînê û Serêkanî û Girê Spî car dî dubere bibe li Kobanê û deverên din ji ber ku ezmûnin ne baş bûn yanî tecrûbe ne baş li bûn û xelkê me weda rewşa wê ji berê xerabtir bû. Niha ev li alîkî tê kirin û jê zêdetir jî tê xwestin. Divê em mutabaa bikin ka Emir ka Tirkiye li kîjan derî dixe em jî li wa deriya bixin. Niha berî hûn zanin berî çend rojan Tirkiye wezîr xarijiyê xwe şanda Îsraîl ji ber ku mewqifa Îsraîl gelekî pêwîst e di vê meseleyê de. Divê Kurd jî li van deriyan bixin, Kurd jî li wan bipirsin. Yanî Ene kesê wek me ji encama Encûmena Niştimanî Kurdî divên li va deriyan bixin û projeya xwe ji wan re pêşkêş bikin, ev wek alternatîvekê. Di heman demê de di heman demê de divê em hewl bidin û ew jî her tim dimîne hêviyek, em hewl bidin ku bi rengekî destê pkk ji vê deverê were derxistin, ew endamên PYD û QSD yên Kurdên Sûrî helbet evna miletê me ne, xelkê me ne dimînin yanî xelkê me yê Kurdê Sûrî em bi wan re em hewl bidin lihevhatinekê çêbikin, ew danûstandina Kurdî Kurdî bi wan re wek Kurdê Sûrî re berdewam bibe belkî bigê encamekê lê di bin merca ku pkk nemîne divê têkiliya wan ji pkk were qutkirin heger ev merc bi kar neyê tu hêvî di çareseriyê de namînin. Heger pkk ji vê mentiqeyê derkeve û lihevhatina kurdî kurdî çêbibe, yanî em li hev bikin ku em kurdên sûrî bi xwe bi xwe vê deverê kanin kanibin birêve bibin li ger li gel pêkhateyên din, di wê wextê de tu hicetê Tirkiya namînin. Yanî Tirkiye heger hêrîş bike jî wê dinya yanî li dij bisekine, wê ne heq bidê. Anha di êrîşa Tirkiye li ser Efrînê de û Girê Spî û derê din Xelkê digot em tefehum dikin berjewendiyên emn el qewmî li Tirkiyê. Xelkê yanî heq dida Tirkiyê ji ber ku di yasaya navdewletî de ev tişt nehat naskirî ne yanî rêkxistinên îrhabî yanî heqê her dewletekî hê şerê van rêkxistinên îrhabî dike û bi taybetî bi nisbetî Tirkiyê hev yanî lihevkirin jî hene û îtîfaqî jî hene, îtîfaqiya Edenê heye, îtîfaqiya wan bi Îraqa Seddam Husên re heye. Xas bi şerkirinê li dijî pkk. Ve. Heq didine Tirkiyê ji bo ku dîfaa emnê xwe yê qewmî bike. Xelk ev dewletên derve wa dibêjin. Yanî li gor li gor buhaneyên ku pkk didê Tirkiyê mamosta Abdullah. Belê. Li gor va buhaneyên ku pkk didê Tirkiyê, Tirkiye dikarî êrîşekê encam bide. Belê. Mamosta Abdullah mebesta min li gorî yanî pirsa min ev bû li gor zagon û yasayên navdewletî li gorî buhaneyên ku PKK didê Tirkî Tirkiye dikarê êrîşeke dî encam dê? Tirkiye wek yanî wek yasaya navdewletî heqê Tirkiye heye wek dibê dîfaê emna xwe qewmî bike heger tehdîdek li ser hebe, tehdîdek mubaşer li ser hebe. Pkk jî di yasayên gelek dewletan de naskirî ye ku wek rêkxistinek terorîst. Yanî û hîcar pkk efwen Tirkiye îtîfaqiyek wê heye bi hikûmeta Sûrî re wek hikûmetek wê wextê di dema Hafiz Esed re Îtîfaqiya Edenê rê dide Tirkiyê ku di hundirê xaka Sûriyê de şer li dijî terorê bike, li dijî PKK'ê bike. Û her wiha îtîfaqiya Tirkî kevin bi hikûmeta Iraqî di dema Seddam Husên de heye û ev îtîfaqî heta niha jî berdewam in yanî nemirine. Heq dide Tirkiye ku li dijî PKK'ê û dijî îrhabê şer bike di hundirê xaka Iraqê de. Yanî ev îtîfaqîna îtîfaqîna îtîfaqînî navdewletî ne û Umma Mutehîdê jî pê îtîraf dike. Tirkiye li ser van kane îstînad bike ji bo ku êrîş bike. Bes niha Tirkiye ne li vê sekinê ji ber Tirkiye niha sekiniye li rewşa siyasî. Niha Amerîka hindekî yanî heger şewqa kesk nede yanî rê ji Tirkiye re ve neke Tirkiye wê bitirsê yanî wê hesaban bike. Ne ne bi hesanî Tirkiye kane hêrîş bike hema canibê yasayî tenê ne kafî ye. Divê yanî zerfê siyasî jî amade be. Zerfê siyasî heta niha bi nisbetî Amerîka Amerîka negotî hêrîş bike. Amerîka berevajî wê gotiye em di tirsê de ne û em di qeleqê de ne, em em naxwazin ev hêrîş çêbibe û em tirsin rewş xerabtir bibe. Yanî ne bi rengekî wek divê aşkere gotî na meke, na bes gotî bike wê xerab bibe. Wek yanî em bêjin şewqa ne sor e lê hinekî ji sor kêmtir e. Û bi nisbetî Rûsya jî ez bawer nakim Rûsya li wê derecê yanî li dijî vê hêrîşê be. Rûsya dixwaze li hemberî vê hêrîşê tiştekî din ji Tirkan bistîne. Bes ew tiştê ku Rûsya ji Tirkan dixwazin di vê qonaxê de di baweriya min de wê Tirk nikanibine pêşkêş bikin ji Rûsan re. Gelek yanî daxwazê Rûsan jî zehmet bûne ji ber ku Rûsya ketiye astengiyek siyasî ye û leşkerî ye jî bi taybetî di şerê Ukraynayê. Belê gelek spas mamosta Abdullah Îmam mafnas û siyasetmedarê Rojavayê Kurdistanê gelek spas got mêvanê Rêbaz News bûyî.